Roj baş guhdar û şopînerên Radyo Bûyer FM hemî kesên ku li me guhdar dikin diriya FM'ê re 103.5 yên temaşeyî me dikin diriya rûpela me re Bûyer Erebî li gel we berdewam dikin beşê hevdîtiniyê bernameya Gulava Sibehê. Em behsa pirsgirêka nebûna avê li bajarê Qamişloyê bikin. Hema du rojan e av qut bûye. Li hin taxan heye li hin taxên din jî hîn Av nehatî da ku em nas bikin ji nêz ve ka pirsgirêka nebûna avê çi sedemên wê ne li bajarê Qamişloyê. Birêz Nûşîn Îbrahîm Hevseroka Gerînendeya Avê yê girêdayî Şaredariya bajarê Qamişlo wê diriya telîfonê re mêvana me be. Siba te bi xêr. Ser çava. Birêz Nûşîn destpêkê ez bipirsim gelo sedemên yan jî pirsgirêka nebûna avê çi sedemên wê ne? Hûn ji me re şîrove bikin. Ji xwe pirsgirêka avê derket roja pêşembê ve te dît mihetatê me xeta kehrebê ya ku Wadixezênê etil ketibû tê de xeta şeşa ji sedê vê derê pirsgirêk derket bi heman demê de Jenetor hatin şixulandin mihetatê avê bes dexta jenetora ne weke dexta kehrebê kêmasî kete dexê de. Ev du roj in av peyde nebûn we jenetorê xwe xistibûn xizmetê de? Birêz Nûşîn, dengê me dibihîzî? Erê ji xwe têkiliyê me jî bi desteya taqa re hebû ku ê demek lazim e heta ev etil were çareserkirin. Di heman wextê de jenetor jî me xistine xidmê de weke min diyar kirî jenetor jî quweta yê ne weke quweta kehrebê ye. Kêmasî dikevinê de yanî dihat şixulandin bes şebeke jî zû bi zû nehate dagirtin ya avê ji ber kêmanî gelek taxa hat dîtin. Niha pirsgirêka elektrîkê çareser bûyî yan jî çaksaz bûyî li gorî ku Desteya Enerjiyê ragihandiye. Niha rewşa avê çawa ye? Miheteyên we di kar de ne? Bêhtir tu ji me re zelal bike. Ji xwe pirsgirêka kehrebê jî di roja dewam kir, ji ber gereka rojkê dewam kiribane bes ji ber rewşa hewayê ne baş bû, baran dihat dibarî di rweşatê ku kar dikirin çekî dereng man heta çareser kirin li bes hat nihakî rewşa avê baş e li bajarê Qamişlo ji xwe dexa avê jî li bajarê Qamişlo rojek bi rojekê ye roja rojek şerqî ye rojek Xerbiye tê daxandin. Lê tenê di rojê de saetek tê berdan av. Sedem çi ye? Mamoste bes dubare pirs. Min pirsî tenê di rojê de dema ku av tê berdan tenê saetek e. Sedema wê çi ye gelo? Ne saetek tê dixandin li bajarê Qamişlo ji xwe seyre kehrebehayê 24 saeta ser mihetatê avê tê xizan hatine heta ew xizana tên dagirtin tê av tê dixandin şebekê re. Baş e. Nam nas bikin yên ku mehete û çavkaniyên avê didine bajarê Qamişloyê hinekî tijmer zerar bike çend bîr jî dikar tene. Ji xwe mihetatê girêdayî qam bajarê Qamişloyê avê ku didin ji xwe sê miheta ne, miheta sereke miheta Hilêliyê, miheta Ceqceq heye, miheta Ewêca jî heye û heman demê re jî 13 bîr jî milê şerqî yê bajarê Qamişlo hene. Ji miheta Ewêca em bêjin 11 bîr in, miheta Ceqceq pênc bîr in û miheta Hilêliyê jî pênc bîr tê de hene. Programê belavkirina avê li bajêr nehatiye guhertin. Rojek bi rojekê wekî te got. Na, weke berê tê weke berê tê dixandin, rojek bi rojekê ye. Ji xwe te dît weke gotî hijmarê xelkê ê gor milê şerqî dimînin kêmtir in ji milê xerbî. Timî pirsgirêk li milê xerbî bêhtir derkeve ji ber rexê şerqî avar jî hene. Ew jî Musaedê dikin ew 13 bîr in têne şixulandin ji xwe wextê kehrebe hate qutkirin ew bîrê şerqî weke gotî me jenetor me pê xistin ew rojê pênc saeta dihatin şixulandin av dixe taxe li xerbî bir hejmara xelkê bêhtir e. Bêhtirî xwe ser miheta Hilêliyê ye. Kêmanî kete miheta Hilêliyê ji ber miheteke gelkî mezin a. Jenetor hatine pêxistin. Bes dexta weke min gotî dexta jenetor e ne weke kehreba ya am a. Piçekî kêmanî kete milê xerbî de. Baş e. Niha elektrîk peyda bûye û programê avê vegerê wek berê. A rast e. Baş e. Em behs bikin sîtêrên avê yê girêdayî şaredariyê çima avê ew belav nakin di dema krîzên bi vî rengî de çêdibin dema ku av tê qutkirin yan jî xirabûnek, pirsgirêkek derdikeve. Jixwe li daîra avê du sarî jî têne peydakirin. Jixwe sarîcê me jî dema pirsgirêka avê derket me xistine xidmetê de. Yanî me werdiyatê sarîca dixist bûna heta duwazdehê êvarî. Jixwe alîkarî jî hate kirin me re sê sarî jî hatin ji me re şiyan ji bo em textiye em karibin textiye bikin û bi karê xwe yanî dirabûn. Tenê du sarî cê we tenê di kar de nin, di sîtê re navê tenê hene girêdayî şaredariyê. Ê têra bajêr dikin? Rast. Na wele bajar weke min gotî te bajar girkî mezin e ji xwe xelkê me ê ji Efrîn û Şehba ew jî hatine hejmar bêhtir mezin bûye. Textiya nake bes weke gotî du sarî jî tenê têne peydakirin ji bo daîra avê. Avê bê beramber bê Beramber belav dikin an ku mecanan didine xelkê? Mamosta, dengê te. Min pirsî sîtêrên we yê girêdayî we avê bê beramberan ku mecanî belav dikin? A, rast e, tu bê mecanî têne belavkirin ji te xêr ji xelkê re. Ji xwe xelk tê serdana daîra avê dike, hejmara xwe ya mobaylê dide û cihê xwe diyar dike. Em jî sarî ja ji war dişiyênin. Û sîterên taybet yên ku belku li rex we tomar kirî bin lê ew buha avê didin xelkê û difiroşin xelkê û bi hawara xelkê ve jî naçin taybet jî di dema ku krîzeke avê derkeve. Ji xwe sarî cê ê taybet ew ji xwe ji ne ji cem me ava xwe dagirin ew ji menherê xas ê taybet têne dagirtin ji xwe Ê me jî têkiliyê me bi war peyda nabin. Ji bo Hûn wan naşopînin? Bi rastî bi aliyê wilo ve min şopandin hê nehatiye kirin. Baş. Eger em bipirsin li dawiyê gotina ku hebe peyameke xwe bixwazin diyar bikin kerem bikin. Ji xwe ez dixwazim dengê xwe bigihînim miletê Qamişlo. Weke gotî her ji avê hebin gelkî hedra bi rastî jî weke li Qamişlo tê diyarkirin gelek hedra avê heye. Yanî bila ew miletê me di wê baweriyê de bê û ev av jî ne hemûya hesan tê ji wara. Bes em henefiyê vekin av tê yanî gelek Weke gotî xelf el kewalîs gelek tişt têne kirin heta ev av tê werin peyda kirin. Gelek miletê me jî haj ji hebê gelkî hedir nekê haj ji hebê xwe tê kar tênê wê avê. Belê. Gelekî spas ji bo te û ji bo beşdariya te ji bernameya Gulava Sibehê re. Bimîne di nav xêr û xweşiyê de. Birêz Nûşîn Îbrahîm ji Gerînendeya Avê ya bajarê Qamişloyê ku li gel me bû. Guhdar û bînerên me piştî vê navbera Kurd helbet berdewam in.